Aladîn di nava xemgîniyeke kûr de bû, lê wî hêviya xwe winda nekir. Wî ji nişka ve zengila sêhirbazî ya li ser tiliya xwe bi bîr anî. Wî zengil xişand û dêwê zengilê di cih de xuya bû. Aladîn got: qesra min û hevjîna min bîne vir. Dêw bi xemgînî got: ez benî. Ez nikarim karê dêwê çirayê xera bikim. Ew ji min bihêztir e. Lê ez jî dikarim te bibim wer. Aladîn got: temam. Min bibe cihê qesrê. Di saniyeyekê de Aladîn xwe li çola Afriqayê li bin pencereya qesra xwe dît. Wî bi dizî xwe gihand odeya Dotmîr Yasemin. Gava hev dîtin ji dilşahiyê giriyan. Yasemin çîroka firoşkar û guhertina çirayê vegot. Aladîn fêm kir ku divê bi fêlbazî çirayê paşve bistîne. Wî tozeke bi hêza xewê da Yasemin û got: îşev sêhirbaz vexwîne ser şîvê. Vê tozê bixe nava şeraba wî. Yasemin plana Aladîn bi serkeftî bicî anî. Wê xwe wekî ku ji sêhirbaz hez dike nîşan da û ew vexwend ser xwarinê. Sêhirbazê ku ketibû bin bandora bedewiya Dotmîrê, şeraba tîje dermanê xewê vexwar û di nava çend deqîqeyan de ket xewekî pir kûr û giran. Aladîn ket odeyê, çiraya ku sêhirbaz di bin cilên xwe de veşartibû derxist û piştî ku sêhirbazê xedar ji welat qewirandin. Çiraya xwe ya efsûnî xişand. Dêwê çirayê yê ku bi dîtina Aladîn pir kêfxweş bibû, got: fermana te li ser serê min e, ez beniyê min. Aladîn got: vê qesrê û me hemûyan bi silametî vegerîne bajarê me, lî hem berkesra Sultan. Erdhejîya û qesr mîna çûkekî bi asman vefiriya û li cihê xwe yê berê rûnişt. Sultanê ku dît qesr û keça wî bi silametî vegeriyan, ji kêfxweşiyan giriya û Aladîn hembêz kir. Aladîn çiraya efsûnî ji bo her demê di cihekî pir ewle de veşart da ku ti carî nekeve destên mirovên xerab. Ew û Dotmîr Yasemin bi dilxweşî aştiyane û bi dadperwerî jiyan û bûn mînak ji bo hemû welêt ku çawa aqil. Dilsozî û wêrektî dikare li ser her tarîtiyê ser bikeve.